Êzidî kare bêje em hene, em xwe diparêzin, em xwedî dîrokeka kevnar in. Ji ber wê jî ji bo hebûna civaka Êzidî a herî muhim ew e ku em şehîdê xwe bi bîr bînin. Şehîdên 73 fermana, şehîdên tevgera azadiyê ku hiştin em li ser piya bisekinin, em bibin xwedî îrade, xwedî hêz. Vê konferansa ji bo civaka aştî û demokratî destpêkê lê mîmarê azadiyê lê xwediyê vê pêngavê li Rêber Apo pîroz dikin, li civaka Êzidî pîroz dikin, her kesî ku ji bo azadiya xwe, ji bo hebûna xwe, ji bo çand û baweriya xwe tekoşîn dike, li ber xwe dide, em li wan pîroz dikin. Hevalê hêja, di 27 Sibatê de bi banga Rêber Apo ji bo avakirina civaka aştî û demokratîk ev Rêber Apo peyamek şand. Hem ji bo em bêjin ji bo avakirina civaka demokratîk hem jî rê li ber dijmin bigire ku êdî bes gelê Kurd, gelê bindest, civaka Êzidî qir bike. Li ser vê esasî em bêjin Akademiya Zanista Civakî a Zanista Civakî a Rêber Ocalan li Şengalê ev konferans li dar xistiye. Em spasiya hevalên akademiyê dikin ku kedek dane ji banga Rêber Apo heta niha van hevala ji wê çaxê heta niha li ser piyan e hem ji bo vê konferansê bi ser bixin hem ji bo naskirina civaka Êzidî ya jî ronasaza ku Rêber Apo gotiye bi pêşengtiya civaka Êzidî wê li Rojhilata Navîn pêk were. Ev hevalên akademiyê em spasiya wan dikin, keda wan pîroz dikin. A din hevalên hêja ronasaza ku Rêber Apo ji bo Êzidiya gotiye ev ronasaz ji bo parastina civaka Êzidî ye. Ji bo parastina cewherê civaka Êzidî ye. Ji bo vegera rastiya û bingehê civaka Êzidî ye. Hinek kes gor fikrê xwe, gor zanebûna xwe şîrove dikin. Ama ne ew e. Ronasasa Êzidiyan ew e ku civaka Êzidî ji koletiyê ber bi azadiyê ve herin. Ronasasa Êzidî ew e ku ji be yanî ji bindestiyê ber bi serxwebûnê ve herin. Bibin xwedî îrade, xwedî hêz. Ev tiştê hanê me kiriye. Ji piştî 2014 ku em bûn xwedî hêz, bi keda gerîlayên azadiyê, bi keda Rêber Apo em bûn xwedî hêzeka leşkerî, bûn xwedî îradeka civakî ku me karîbû em bibin bersiv ji fermana re. Rêber Apo vê dibêje, Ronasaz me ji 2014 de dest pê kirî, em berdewam dikin. Ama gerek civaka me her kes tevlî vê ronasazê bibe. Her kes li civaka xwe xwedî derbikeve, lê rastiya xwe xwedî derbikeve. Ji ber ku dijmin ne tenê fermanên qirkirinê ya jî kuştinê bi ser me de tînin. Dijmin bi fermanên spî, bi şêwazên her cureyê êrîşî me dikin û dixwazin me tune bikin. Em nêzîkî salvegera yazdemîn a fermanê dibin. Heval dibînin ku gelê me yê Durzî ew jî pêkhateyeke ku li Sûrî jiyan dikin, ew kes ji ber ku ne rêxistin kirîne, ne xwedî hêz in, eynî hêza ku DAIŞ êrîşî Şengalê kir, qirkirin ser civaka Êzidî anî, eynî hêz hema bi şiklekî din êrîşî wan dikin, wan însana dikin hedef komkujiya di heqê wan de tînin. Dîsa jî dinya bêdeng in. Li hemberî komkujiya gelê Durzî dinya bêdeng in. Em silavê xwe ji vê derê ji wan re dişînin. Berxwedana wan pîroz dikin. Ku li hemberî hêzekî weka DAIŞ şer dikin. Bedelê azadî bedelê giran dixwaze wan jî bedel da. Em jî didin her pêkhatî ji bo bigihîn azadiya xwe gerek bedelê bidin. Gerek bibin xwedî hêz û bawerî, bibin xwedî statû. Rêber Apo jî vê ji bo civaka Êzidî dibêje, divê gerek hêza xwe ya cewherî biparêzin, a din jî rêveberiya xwe ya xweser lê xwedî derbikevin. Ji ber ku ê vê civakê biparêzin, ev civak in, zarokê vê civakê ne, ji dervî wê kes tune ye. 2014 mînak in, hewce nake ku dîsa em dubare bikin. A din em dibêjin dê vê bêngava Rêber Apo de avakirina civaka aştî û demokratîk em ê jê re pêşengtiyê bikin. Ev konferans wê du roja dirêj bike, li vê derê mijarên cuda cuda wê werin nîqaşkirin, hem ronasaz. çi ye, hebûna civaka Êzdî çi ye, dîroka civaka Êzdî çi ye, rastiya fermanê çi ye wê li vê derê were nîqaşkirin. Riyên çareseriyê jî wê tê de were nîqaşkirin ama divê her kes tevlî vê konferansê bibe. Encamê ku ji vê konferansê derkeve gerek destpêkê rewşenbîr, ciwan, jin her kes jê re pêşengtiyê bikin. Em dîsa bi xêrhatina mîvanê xwe dikin, em bêjin û ser çava hatine, ji riya dûr hatine, du roj em ê bi hevdû re derbas bikin. Em hêvî dikin nîqaş û mijarên cuda cuda bi hevdû re em karibin çareser bikin. Ji ber ku kes xwediyê vê civakê tune, ne hêzên desthilatdar, ne hêzên ku niha xwe dikin xwedî hêz ya jî dewlet. Gerek civak li xwe xwedî derbikeve. Heval ser çava hatine. Hêvî dikin ev konferans bê encamê serkeftî derbas bibe ya jî bi dawî bibe. Ser çava hatine. Şehîdên Tevgera Azadî ji ciwayên azad hatîn. Ji bilî şervanên azadiyê êke qêrîn û hawara dayik û jinên êzidî ve nehat. Weka jinên êşkişandî, weka jinên fermanê re derbas bûyîn, weka jinên ferman dîtîn û ew şehîdên vê derê em li wan şehîda ê bil şehîd bûyîn em li wan pîrozî dikin û piştgiriya a miletê êzidî kirîn û heta roja evro em li ser lingê xwe mane û ew fikir û felsefê li vir de mayîn û ew ev berhemê niha hatî çêkirin fikir û felsefê ê Rêber Apo. Em vê konferansê li wî jî pîrozî dikin Serokê ê Aştiyê, aştiya mileta himiçkî û tifaqê û hebûna miletê bindest himî ye Serok Apo. Ne bes serokê ê Kurda tinê ye ê miletê bindest himiçkî ye. Hecê xwe ser fikir û felsefê wî xwe rêxistin bike. Ew bi axa xwe ve tê girêdan û bi çanda xwe û serbehweriya xwe dimîne. Weke jinên îşkişandî ev 11 salê me derbas bûn, em li qirkirinan re derbas bûn, li êrîşa re gelek êrîş hatine ser me. Xwestin vê behweriyê bikin tune, vî nirxê pîroz bikin tune. Heta roja evro em jî vê konferansê pîrozî dikin û Xwedê em dixwazin ji Xwedê bibe tifaqa miletê Êzidî himiçkî di Şingalê de. Bi vê yekgirtina Êzidiyan, bi vê tifaqa wan û em serketinê ji miletê Êzidî himî re dixwazin û em pîroz dikin vê konferansê dîsa. Rûnakbirî ya Şengalê. Beriya her tiştî ez we li ser navê rêhevalên xwe yên ku li vê derê ne silav dikim, di xebatên we de serkeftinê dixwazim. Dîrok tenê behsa paşerojê nake, êşên ku hatine jiyîn, berxwedan û heqîqetê jî di nav xwe de dihewîne. Gelê Êzidî yek ji ragirên herî qedîm û herî birûmet ê vê heqîqetê ne. Êzidî ku xwedî yek ji baweriyên destpêkê yên Mezopotamyayê ne, bi hezaran sal in li hemberî zext, koçberkirina bi darê zorê û tinehesibandina hebûna xwe parastine. Êzdiyatî ji baweriyek û kevneşopiyek zêdetir e. Jiyana aştiyane ya bi xwezayê re û pîrozdîtina ruhberan ji xwe re esas digire.